Di serê vî suretî de got çi? Xwedê Teala got ev Quran me di şeva qedrê de nazil kiriye. Naxwe vê şevê qedrê xwe ji Quranê girt. Ha şeva got Quran tê de hatibê bi qîmet e newlo. Ji bo got vê şevê de Quran hatiye qîmetê vê şevê ji vayê dî çêtir e. Naxwe em bifikirin şexsekî got Quranê Ew jî nazilî ser xwe bike yanî Quranê têxê heyat û jiyana xwe de. Quranê têxê mîjiyê xwe û qelbê xwe de. Naxwe ew şexs jî bi qedr û qîmet dibê. Çima ew şev bi qîmet bûya? Ê naxwe em jî ku em Quranê têxine heyata xwe de, em jî em ê bi qîmet bin cem Xwedê. Malbateke ku di wê malbatê de Quran heyata jiyana wê malbatê de Quran hakim bê, exlaqê wê malbatê, tevgerê wên malbatê wek Quranê bê, Quranê têxine jiyana xwe de, têxine malbata xwe de yanî pê emel bikin, naxwe ew malbat malbateke bi qedr û qîmet e li cem Xwedê. Gundekî ku Quranê têxê heyat û jiyana xwe de pê emel bike ew gund gundekî bi qedr û qîmet e. Bajarek, welatek, herêmek, dewletek ku wê Quranê têxine heyata xwe û jiyana xwe de û pê emel bikin, bikine qanûn û nîzam û bikine anayasa ji xwe re, ew jî înşallah li ba Xwedê bi qedr û qîmet dibê. Naxwe kesekî ku Quranê ji heyata xwe derxê qîmetê wî dikeve. Weke niha em mînakekê bidin gelî temaşevana, ev telefonê me bi çi bi qîmet dibe ku şebeka wê bikişêne ew sîm qert ku vekirî bê. Wextê ku şebeka herê tê cana ev telefon têne girtin. Ew e-maile bêçiye betal dibe. Sîm qert lê dê jî naxwênê. Ew telefona ku sîm qert tê de ney vekirî bê, e-maila wê girtî bê, tê telefon ji tiştekî re nabe. Tu çi ji vê telefonê ewlo kî? Qîmetê vê telefonê bi çi ya? Bi wî qertî ya. Got şebeke nekişênê tê wê telefonê bavêjê. Tu bi xwe re nagerênî. Naxwe kesekî got Quranê ji jiyana xwe derxê ew şexs bêqîmet dibe, rezîl dibe, riswa dibe, pîs û rezîl dibe. Malbateke ku Quranê ji jiyana xwe derxin, ew malbat bêqîmet dibe, rezîl dibin, pîs dibin. Dewletek, welateke ku Quranê ji jiyana xwe derxin, Quranê ji xwe re nekine Anayasa nekine qanûn, nekine nîzam, ew dewlet bêqîmet dibe, rezîl dibe, riswa dibe. Qîmetê vê telefonê me got bi çi ya? Bi wî sîm qertê wê ya û bi wê şebeka telefonê. Gava şebeka telefonê nekişênê feyde nake ne wilo? Em însan jî wilo ne. Îro çima di welatê me de di nav misilmana de çima xweşî nîne, qedr û qîmet nîne, huzûr nîne? Di dinyayê hemîkî de bi yek carê. Ji bo ku dinyayê bi yek carê Quran ji heyata xwe avêtina. Di tu dewleta de ji bo ku Quran nebû anayasa. Anayasayê hemû dewleta çin in, qanûnê ku ew li cem xwe çêdikin. Qanûnê wayê beşerî ne. Weke layîqliqê, weke demokrasiyê, weke komunîzmiyê, weke sosyalîzmiyê. Ew ê ji xwe re qanûna çêkin û yê qanûna Xwedê betal kin. Tê qanûna Xwedê betal kê. Tamam. A hûn jî hûn ê hal û bela û nexweşî, herb û musîbet û tofan û erdhej û zelzele û lehî, nexweşî, texlîtê texlîtê belayê wê bi ser we de werin. Ev hê cezayê di dinyayê de ya. Kay di yê axiretê ev lêlê ya. Hê lolo maya. Belê gelê temaşevan. Naxwa ev şev bi çi selametiya bi vê Qur'anê. Naxwe ku em jî Qur'anê di heyata xwe de bi cih bênin. Înşallah em jî di selametiyê de bin. Em Quranê ji jiyana xwe, ji heyata xwe em derxin, em weke Quranê hereket nekin, em jî em ê ji selametiyê em ê dûr bikevin. A Kaîdî îro em mêzênin ana Quran di jiyana me de bi cih bûa an nû? Nexêr. Quran di jiyana me de bi cih nebûye. Yanî heyata xwe em ne weke Quranê dimeşênin. Heyata xwe em li gorî nefsa xwe, keyfa me çilo bixwazê em wilo dimeşênin. Heyata me li gorî qanûnê Ewropayê ne. Ewropayê çi qanûn û çi nîzam çêkiribin tîcareta me, Cilê me, xwarin û vexwarinê me, dawetê me, berdan bê, mîras bê, ceza, hemû tişt weke ku Ewropayê qanûnê kafira çêkirina em wê di heyata xwe de em bi cih tênin. Quranê çi gotiya em biya wê nakin. Ê loma ne em ê di vî halî de bin. Loma ne em jî di vî halî de ne. Naxwe Xwedê Teala dibê me di vê şevê de me Quran şiyandiye. Yaw ka ew şeva ku qîmetê xwe ji Quranê standî ê naxwe heqe ku em wê Quranê nas bikin. Ka ew Quran kitêbeke çilo ye? Heta ku ev şev tê de bi qîmet bûye. Divê ku em vê Quranê nas bikin. Weke niha min bê ev telefon te kiriye ji xwe re, ê nava wê zaniba. Ana vê telefonê bide hineke vanê îxtiyar, vanê kal û pîrê ma. Zanin vê telefonê nava wê vekin, eyarê wê, programê wê, filan tişt miştê wê zanin, fêm nakin. Fêm nakin. Vanê îxtiyar ji va telefona fêm dikin? Na. Ev telefon vare jî bê feyde nake. Ha ev telefonê kevnik ew ê berê, ew ê biçûçik. Ha ew û ha ev. Na wala ji wê fêm dikin ji wê fêm nakin. Yanî ev telefon jê fêm nakin. Lê bide destê va zaroka. Zarokî 19 salî ji vê telefonê fêm dike. Lê wan kal û pîra jê fêm nakin. Haydî em jî dibê ku em ji vê Quranê fam bikin. Ka ev Quran çi dibêje? Xwe Teala dibê şeva vê qedrê ev qedr ev şev bi Quranê me tê de nazil kiriye qîmetê xwe ji wê distêne. Ê yaw ka wê Quranê nas bike. Deqene tu jî ji xwe re qedr û qîmet jê bigire. Dibê ku naxwe em wê Quranê nas bikin. Ev Quran wezîfa wê çi ye? Ev Quran çi dibînê? Weke niha ev telefon bi kêrî çi tê, bi kêrî çi nayê, çi xusûsiyetê wê, çi taybetmendmendiyê wê, çi ozellikê wê, çi programê wê, çi uygulemê wê hene, çi nînin, çi tê de heye, çi tê de nîna. Mesela di va telefona de bluetooth heye. Duayê berê de nebû. Ha ê temam bluetooth heye. Ê ev bluetooth çilo ma dişixulênê, bi kêrî çi tê? Ê de ka veka. Zanime bişixulêna. Di va de dibê wîfî heye. Ê yaw ev wîfî çi ya ka zaniba bişixulêna. Dibê di va telefona de dibê kamera heye. Ha baş e. Ê ka bêne ser kamerayê, kamerayê veka nizanim. Dibê di va telefona de qeydkirina denga heye. Ev telefon denga jî qeyd dikin. Ê ka bêne ser nizanê. Dibê di va telefona de programa Facebookê heye. Facebook. Ê ka Facebookê veka çêka eyar meyarê wê nizanê. Aha. Dibê de dibê WhatsApp heye, Messenger heye û nizan Play Storeê heye. Ê ka bêne ser nizanê. Ya di vê Quranê de jî em jî eynî weke wê. Ê ka bêne vê Quranê nas bika. Ê gava ta me seresere navê kitaba min Quran e û xilas. Tiştekî dî nizanê. Ê naxwe ev kal û pîrê me jî zanin ku ev telefon e. Wela zanin ku înterneta wê jî heye. Wela zanin ku kamera kewa jî heye. Û zanin ku fotografa jî dikişênê. Zanin ku denga jî qeyd dike. Ê ev îxtiyar zanin. Zan navê înternetê bihîstiye. Dibê înternetê de heye. Dibê xebera Facebooka wa jî heye. Navê Facebookê jî bihîstine. Hengî zar û mar û ji pêr wan bi behsa Facebookê dikin. Êdî van kal û pîrê me Facebook jî bihîstina lê nizane bêne ser Facebookê. Û xilas. Em jî me na me bihîste navê kîtaba me Qur'an e. Tamam. Ji Muhammed pêxember re hatiye aleyhissalatu vesselam. Nava 23 sala da navê pêxemberê me Muhammed e. Ê kaydî bêja nava wê Quranê veka, eyar meyarê wê, xisletê wê ji me re bêja, kêrî çi tê, çilo tê, em wê dê nizanin. Lomanê em misilmana me di vî halî de ne. Lomanê em misilman ketine vî halî de. Kalo pîrê, herekê telefonek ji va destê wa de heya, va telefonê ku niha em pê Weşana zindî dikin û hûn jî li wê derê bi telefonê xwe de temaşe dikin. Kalê min, pîra min hereke telefonek ji ber destê wan de ye, rebena nizanin ti tiştî jê bikin. Nizanin bişixulênin. Em misliman jî di mala me hemûan de Quran heye. Di mala me de heye. Bê çend nefsey malê hene wulqas herkê Quraneke we heye û dîwêr ve daliqandiye. Heta di mala me de hafiz hene, hafiz. Ê ku Quranê hemû ezbere kirina. Lê mana wê nizanin, nava wê fêm nakin, ka çi dibêje, çawa ye, çilo ye. Loma nê em misilmana me di vî halî de ne.